Ji xwe di nava çend rojan de êgo çekdarên êgo bi navê Hemzat têne kirin ku dixwazin tevliheviyan li gundewar û bajarê Kobanê çêkin. Herî dawî agahiyên ku di nav destê te de tu bi me re parve bike kerem bike Îvana. Bi rastî yanî va dawî bajarê Kobanê, gundewarên bajarê Kobanê ku başûrî başûr û rojavayê Kobanê gundê bi navê Aşmê û yê Çe'dê navbera wan de tevliheviyek çêbû. Sebeb jî jê ew bû ku di şivanan navbera wan de şer çêbû. Radibin yê gundê Ce'dê diçine gundê Ce'dê ew gundana jî ji xwe ser çemê Furatê ne nêzî hev in. Gundê Aşmê gundekî tevayî kurd e û gundê Ce'dê jî tevayî ereb e. Bûyerek wê derê diqewime navberî di şivanan ew bûyera jî Hêzên em bêjin çekdarên Hemzatan xwe re hicetê dînin ku careke din e êrîşa gundewarên bajarê Kobanê bikin, êrîşa bajarê Kobanê bikin, diçine bi gundewarên bi gelê gundê Ce'dê re top dibin û berê xwe didine gundê Aşmê, navbera wan de Şer û pevçûn çêdibe bi rastî ê gundên Aşmê û gundê Ce'dê, heman demê de ê gundê Ce'dê jî çekdarên Hemzatan ewna jî bi gundê Ce'dê re êrîşê gundê Aşmê dikin. Xwestin wê derê tevliheviyakê çêbikin, êrîşa gelê gundê Aşmê kiribûn bi rastî. Li kêlek wa yekê deviyên wan şewitandibûn ku erdên xwe hemî li ber hev in, yê gundê Ce'dê gundê Aşmê, zeviyên xelkê gundê Aşmê jî şewitandibûn, li kêlek wê êrîşa zarokan kiribûn, êrîşa jinên wê derê kiribûn, heman demê de êrîşa xortên wê derê kiribûn, dixwastin tevliheviyakê çêbikin û derbasî gund bibin û gund dabin. Li kêlek wa yekê. Hêzên ewlekarî, asayîş, hêzên hat bi hikûmeta Sûrî de bi Emnil Am de çûn wê derê operasyonek çêkirin, hemlak çêkirin li gundê Aşmê û heman demê de gundên Ce'dê ev operasyona hevbeş bû navbera asayîşê û hêzên hatê heman demê de Emnil Am jî wê derê hazir bû. Li wê derê operasyon çêbû û Niha rewşa gundewarên Kobanî baş e, ama duh jî xwestin careke dînê hêzên Hemzatan em bêjin çekdarên yê ku ser girêdayî dewleta Tirk ya dagirker xwestin careke dînê wê derê hêza xwe xurt kirin, zêde kirin, dixwestin careke dînê êrîşa Gundê Aşmê bikin, êrîşa gundewarên bajarê Kobanê bikin ku hemî gundewarên bajarê Kobanê Kurd in. Heman demê de dixwazin tevlîheviyê navbera Kurd û Erebên wê derê li kêlek hev ciyan dikin, dixwazin tevliheviyan wê derê çêbikin.